پشتی gelek civîn û hevdîtinan hejmarek ji mafnasên Kurd ji her çarparçeyên Kurdistanê li gel mafnasên Alman dikarî bûn kombenda mafnasên Alman-Kurd li bajarê Frankfurtê li Almanyayê damezirînin. Damezirandina vê kombendê cihêkê xweşiya gelek layênên siyasî, profesorên zanîngehan û berpirsyarên dezgehên mafên mirovan ên Alman bû ku gelek name û birûsknameyên xwe yên piştgiriyê ji kombendê re şandin. Xwazin tabii nabera civaka Alman û civaka Kurd pirêk weke pirêkî çi bikin neqin em karibin xwara yanî danûstandinê bikin. Em dixwazin tabii ku tekiliyê navbera hikûmeta Almanya û hikûmeta ya Herêma Kurdistan û Rojava û partî û dezgehê Kurdistanê çê bibin, xurt bibin, diqine ku mafê Kurdên yê ku rojhilata navîn jîn werin parêzin. Kombenda mafnasan gelek sûd û alîkarî ji navendaya sagirt nexasim ku navend bi gelek çalakiyên giring rabû bû her du aliyan li ser karên hevbeş di pêşerojê de teqez kir. کاری ام به هفره ام چند جوینا بکن مجواره چیروکا یاسا کملا یاسا داخویا کرن چه چالکی مکرن او چالکیین بریا 10 سالامت کر حتی نها چاوما کملا آوا کر اف منی شاوا کر آوا کرنا و کمله وقتی و هاتیه لالمانیا بو پشتگیریا پرسا کردی لهر چار پارچه کردستانی Damezirandina vê kombendê li gorî hin kesayetiyên pispor ên Alman gaveke erê niye ku gelê Kurd bi riyên yasayî doza mafên xwe bike û riya aştiyê bigire. Also die Gründung einer Juristenvereinigung ist Bi rastî damezirandina kombendeke mafnaseyên Kurd gaveke pir giring e. Ji bo mirov mavên xwe bi dest dixe, dirê hene, yan divê şoreşeke li darxîne yan jî di riyên aştiyane re bixebite. Bi baweriya min, riya aştiyê bêtir mirov digihîne mafên wî. immer auch der friedliche Weg. Man kann sehr überzeugt Heya kombenda mafnasên Alman-Kurd dora heştê endamên wê hene û di demeke nêzik de ew ê serdana Yekîtiya Ewropî û Perlemana Almanyayê bike û bi karna dîplomasî rabe. Têzanîn ku medyaya Tirk ev kombend bi navê lobiya Kurdan binav kir û damezirandina wê ne cihê ve hesînê li ba layênên Tirk bû. Ev cara yekê di dîroka Almanyayê de û a Kurdan ku komeleyek bi vî rengî ji mafnas û parêzeran tê damezirandin ku armanca wê berevaniya doza Kurd li her çar parçeyên Kurdistanê ye. Maxim Îsa Orient News, Frankfurt.